Evrike rojeka geleka giring e şinî partiya me û hemû miletê Kurd ku kesanekê yê yê mezin kesanekê şiyayî ku nav cergê miletê Kurd giştî dewrê xwe bibînît rêza xwe hebît kesanekê mezin bû şoreşa Eylûlê de şoreşa Gulanê de şiyaye dewrekê pîroz bibînîtin şiyaye hemî texoçîna razî ketin rastî barekê giran beşiya ew û barê giran sivîkî ser xwe raketin. Ev rûke kesanê di wesa nav me de nemane bes lê ew keltûr û ew xebat û ew şanê tu ev rûke hemî têne pêşçavên me vêt em wekû kadirê partî wekû endamê partî wekû xelkê me yê miletê Kurd jî çimku endazyarê aştiyê bû hez kir aştî nav tex û çînê di miletê Kurd de peyda bîtin da miletê Kurd xêrê xwe bibînî tu rastî pêngavê tu hovîtî bû yekî rêziya Kurda bû Lêk nêzîbûna layenê Kurdî nehête wesfetkirin. Kesaneke gelekî mezin bû, şiya xelkekî heke xwe hece kiribûyê jî tewazihî dilekê nerm û kesê razî ke bi çi şêkê bîtin. Lewma em weko endamê partî an ku weko xelkê Kurdistanê qerdarê cenabê wî ne, însanekî wesayê mezin ev bike nav me de çûy. Bes soz û peymanê dayîn ku em şên wê wê kelpûra wî, wê xizmeta wî, xebata wî kirî, wê endazyara wî ya aştiyê û ya êdî em belav keyn, em zanîn ku çandê mezin bi nav me de. Bêjin avahî li ser binyatî tête avakirin. Wextê ku tu binyat nebît, avahî nabilind bît. Bo karê Perwerda kadira û karê hizbatî jî li ser binyatekî kijar ev binyate çi bû ku em bêne em me hebû gel hindî jî ewê me heyî ku em bi kadirê dixwe bi ewê dixwe bi deyne naskirin ku belê bi rastî jî me binyatekî bi hêz hebûye heke lawazî hebîtin ev rûke lawaziya me bûye ne lawaziya binyatê me bûye.